Gundê Beyaza Mezin li başûrî Tirbespiyê dikeve li dor heft kîlometran, gundên li dor wî li başûr Xerdûka, li bakur Beyaza Biçûk yan Gundikê Elî, li rojhilat Ebû Hicêra, li rojava Leylan, kevn yan ji kevn de nêzîkî 60 malî tê de hebûn û gelek siryan li gund hebûn lê nuha pênc şeş mal tenê mane û yê din hemû bar kirine çi di krîza Sûrî de û çi berî krîza Sûrî. Gava Cebhetunnusra jî derbasî gund bû, bi egera vî hawî gelek ji gundiya bar kirin. Çemek li gund heye û du pira li ser çem hene, ji wan re dibêjin pira Elmana. Gundî karê çandiniyê dikin û ejala xwedî dikin û muwezzif jî lê hebûn. Ev agahî bi xwe gihişt min ji hêla parêzer Ebdulbarî Etto û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdallah Kolo spas ji we re.